Em ê niha li gel Rêveberê Deska Rojavayê Kurdistanê li Tora Medyayî ya Rûdawê Mamoste Husên Omer gotûbêjekê bikin. Husên hûn xêr hatin. Te dît grûpên çekdarî vîdeoyek parve kirine dibêjî dewara yekemîn a taxa Eşrefiyê ye. Ev kî derê dikeve kî dera Eşrefiyê ew vîdeoya ku parve kirine? Kak Dildar, duwara yekê ye Eşrefiyê û heta duwara taliya Zuhûr, Şar'i Zuhûr ku sînorê berê ê hevbeş bû. Ew duwara ku hêzê hevbeş ê Asayîşa Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûrî bi hev re lê rawestan û niha bûye sînorê şer, ji wê duwarê heta duwaraya Eşrefiyê yekî nagihê 300 metrî. Yanî tenê yek rêz Balaxane li vî alî cadê hene, yek rêz balaxana li aliyê dî hene tu digihê duwarayek. Ew dîmenê ku min dîtî, ew duwara ez weke mala xwe dinasim. Yanî ofîsa min li ser wê duwarê. Bi timametî diyar nabe ku ew yanî ez bi temametî red nakim ku ew diwar bê, dibe. Lê bi şikere şikere sed sedî tu nikarê piştrast bikê ku ew diwara yekê ye lê na. Ev yek. A di duwa nêzîkbûna di navbera xêza şer û heta diwara yekê de mero nikarê red bikê ku negihabine wê derê. Yanî Tu bi xwe dizanê di şer de pêş de çûn û paş de hatin heye. Di daxuyaniya berêz Ferhad Şamî de jî diyar e ku ew bi rastî çûne nav hinek balaxaneyê Eşrefiyê. Bi cegehana duwara yekê lê na ewna sed sedî tekez nabê. Ji ber sê rê sê rêyê sereke ji dewrûberê Eşrefiyê li cihê ku ew hêzê hikûmetê lê ne diçine duwara yekê. Ya herî nêzîk ya aliyê zuhûr e ku herî nêzîk e ji Tankek jî tê re derbas dibe hat ragandin ku ew tank hatiye teqandin. Ew tank ne li duwara yekê ye û ne jî li her sê cadeyê sereke û cadeyeke şaxî jî çar cade têne ser duwara yekê. Ew tanka me dîmenê wê dîtî li dûsayîdekê ye. Yek cadeya dûsayîd li ser duwarayekê nîne. Hemû cadeyê yek sayîd in. Ew cada Zuhûr e. Taxa Zuhûr jê re dibêjin. Ji xwe taxa Zuhûr navê wê rasteqîne Suryana Nû e. Jê re dibêjin Siryana Nû. Ew dûsayîdê di nav Siryana Nû re diçê Eşrefiyê. Ew dûsayîd jê re dibêjin Zuhûr û ew malê ku li ser wê dûsayîdê ne jê re dibêjin Heyê Zuhûr, taxa Zuhûr. Li ser hêzên asayîşê ew tank ew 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 cihê ku me tank lê dîtî, ew cihê cadeya Zuhûr piştrast bû mueked bû ku piştî derdora saet sêwan dema şer tund bûbû, hêzê hikûmeta Sûriya xalê xwe wê taxa Zuhûr wê şer'a Zuhûr berdabûn û ber û paş de vegeriyabûn û me dîmenê wa di medya ser bi hikûmeta Sûrî ve ya nêzîk hikûmeta Sûriya re dîtin ku çawa paş de vedigerin. Lê weke miştera got dibe weke çawa ku nîvro hêzê esayîşê ew hinekî paş de dan li taxa Zuhûr dibe ku li aliyê Eşrefiyê jî hêzê esayîşê hinekî paş de çûbin. Yanî şer weke tê gotin Pêşdeçûn û paşdeçûn e. Belê. Li ser wê nexşê xuya ye ku taxa Zuhûra wa ku Belê wa Siryana nû ye. Siryana nû ye, dûsayîdek di nav re diçe, ew dûsayîd dûsayîdê Zuhûr e, ji ber wê jî tax dibêjinê de taxa Zuhûr dikeve başûrê Eşrefiyê de. Taliya wê taxa Zuhûr vêce nexweşxaneyek heye, jê re dibêjin nexweşxaneya Ferensî û di pey re Parka Eşrefiyê bû. Parka Eşrefiyê Di dema şerê navxwe de wêran bûbû, dar û şînkatî tê de nemabû, bûbû goristan. Erdeke vala ye. Tu wê parkê derbaskê vêce, tu çê navçeya Şîhan, cadeyek heye rast çê diwara Şîhan, nexweşxana Şîhan, heman cade jî tê nav Eşrefiyê, tê diwarayekê dîsa. Niha Şêxmeqsûd û Eşrefiyê taxên herî bilind in li Helebê. Belê li wê navçeyê li cografiya dewrûberê xwe cihê herî bilind in, bi taybet Şêx Meqsûd hinekî ji Eşrefiyê jî cihê wêna bêhtir sert dibe û Eşrefiyê jî bi heman şêweyî ku tu ji nav her te dusayîda zanko jê re dibêjin, dusayîdekî bazneyî ye tu çê zankoa Helebê. Ku ji wê derê tu ketî cada Zihûr de her tu hel dikişê her bilind dibê heta tu digihê keviya taxa Eşrefiyê. Ne li qasî Şêx Meqsûd cografya wê na wiha asê û bilind e çiyayî ye lê ew jî bilind e di ser taxa Zihûr re ye, ser Siryanan û re ye. Wextê tu bikevê nav taxa Eşrefiyê û tu deste rast herê, rêza balexaneyê Eşrefiyê hemû di ser taxa Zihûr re ye. Yanî kesê ku di nav balexana xwe de bê li Eşrefiyê, balexaneyê taxa Zihûr û Siryanan û heta digihê cada kenîsê jê re heye tê gotin, ew hemû di bin ware ne. Weke ku tu li tabiqekî bê ew tabiqekî di bin te re. Niha ji 2011 ve şerê li Sûriyê ve ev dorpêça ser van taxan her berdewam e. Demekî li ser hêzên ser bi Beşar Esed ve, niha jî li ser hikûmeta demkî ve. Cudahiya van her du deman çi ye ji bo Eşrefiyê Şêx Meqsûd? Di dema Şêx şerê Sûrî de ne şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne tenê bi hikûmeta Sûrî re bû yan dorpêç ji aliyê hikûmeta Sûrî bû. Berî hikûmeta Sûrî ji aliyê grûpê çekdar ve bû ê opozisyona Sûriyê û gelek cara jî şerê giran di nav wa de çêbûne. Taybet jî di neqebêna Şêx Meqsûd de got destê hêzê Kurdî de bû û di neqebêna Eşrefiyê de beşê yekem ji Eşrefiyê hêzê hikûmeta Sûrî li beşê yekem bûn, hêzê Kurdî li Şêx Meqsûd bûn, beşê di navbera wan de grûpê çekdar ê opozisyona Sûriya bûn ku hewel didan Şêx Meqsûd kontrol bikin û gelek êrîş birine ser Şêx Meqsûd bi heman şêweyê ku niha tê kirin. Ew grûpê ku derketin piştî sala 2016 bi rêkeftina Rûsa û Tirkiya wana ew birine bakurê Sûriya. Hikûmeta Sûriya destê xwe danî ser hemû Helebê tenê taxa Şêx Meqsûd û beşek ji Eşrefiyê, beşê duwem ji Eşrefiyê ku filkek heye wana ji hevdû cuda dike. Yani sînorekî nazarî ye yanî teorî ye. Ew gelek cara hikûmeta Sûriyê hewla êrîşê dida yan jî topin tavêtin yan jî dorpêça aborî dida. Mebesta sereke ya wê çaxê jê ku bazar bibê. Wê çaxê em dizanin kak Dildar li Qamişlo û li Hesekê navendên emnî, çargoşeyê emnî ê hikûmeta Sûriya hebûn. Mehkeme bû, nüfûs bû, yanî tiştê birêvebirin, pasport bû, erê, dewarê, dewairê resmî. Hêzên emnî bûn. Di çargoşeyekê de di nav bajarê Rojavayê Kurdistanê Qamişlo û Heseke de dorpêçkirî bûn. Her ku hikûmeta Sûrî fişarek bibira ser Şêx Meqsûd û wan, hêzên Kurdî li Qamişlo û Hesede gef li wa çargoşeyan dixwar. Gelek cara êrîş jî ser we hate kirin yan jî hinek kesê wan hatine girtin. Yanî weke garantiyekî bû di destê hêzê Kurdî de ku hikûmeta Sûrî bi vê tundiyan ha ku em dibînin ev hikûmet çê ser neke. Bêhtir a dorpêça aborî li ser wan dihate sepandin. Bêhtir jî gelek cara ji bo ku hikûmeta Sûrî tiştekî aborî di ber de bibe. Mesela digotin, digotin tu hevqas tankerê sûtemeniyê derbasî nav Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bike ji rêvebereya xwe ser e, divê tu li hember hevqas bermîl neft bidê min. Weke nimûne. Niha çi destê aliyê Kurdî daye ji bo vê? Niha hal hazir di nav Helebê de ji xeyrî herdu taxa û Benî Zêd jî taxa sêyem li dorgeheke dorpêçkiriye. Ka heta kîjan derecê ku ev şer tund bû wê bandor li bereyê şer ên dî bike, Dêrhafir weke xeta nêrînê 45 kîlometra ji Helebê dûr e. 40 heta 45 kîlometre. Ew sînorê ber Feratê re vêce heta terê bikê sînorê Iraqê hemû xêzê rûbirûbûnê ne. Navbera hêzê hikûmeta Sûriya û hêzên Hesede de. Dibe şer bigihê van lê yan dibe ku destêwerdanek û navbênkariyeka navdewletî werê li sînorekî werê rawestandin. Ji ber ev sê roje hikûmeta Sûrî Yanî şîrovekarê stratejîk ê serbazî dibêjin têgeheke bi kar tênin dibê el quwel gaşîme. Yanî hêza heremekî. Bêyî ku li ber çava bigire ne jiyana sivîla, ne dam û dezgeh û saziyên sivîl, ne yê xizmetguzarî weke koma di dîmenê nexweşiyê de. Ev sê roje bi wî şiklî bi hemû corê çeka li nav va her sê taxa de. Piştî nemana Beşar Esed li wê derê van grûpan êrişî Sahilê kir, beravê, her wiha êrişî Suweydayê kirin. Gelek dengvedan çêbûn, welatên din destwerdan kirin. Çima ji bo Şêx Meqsûd Eşrefî wiha nîne? Hê zû e mero bêjê heye lê nîne. Yanî li gor tiştê em dişopênin hewlek heye. Yanî dibe ku navbênkariyek hebe ne di asta xwest tê xwestin de hesabê hêzên navdewletî jî hene ka çi ji Hesede dixwazin û çi ji hikûmeta Sûriyê dixwazin heta ku dest têwerdaneke cedî bibe. Eger ev destêwerdana cedî nebe û ev hêza agir ya berdewam li ser van taxa bibe, dibe ku tiştê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bibe gelekî ji ê Swêda û Peravê jî xirabtir be. Baş e. Yanî rewş zehmet e, ne wê xweşikkirin, ne wê hêsankirin. Rewşa van gereka li nav Helebê gelekî zehmet e, Xeteriya li ser we di asta herî bilind de ye. Baş e.